Bila birêz Çapemenî û raya giştî re. Bo derba li ser derbe nexwe werin an hesabê ji derbekara bipirsin. Derbekarên 12 Eylûlê pergala xazanetir a makeqanûnî hode rakirin. Van rayê qanûnçêkirin, darazî û rêvebirinê de Konseya Rêveberiya Netewî kom kirin. Van sê salan welat bê daraz û bê parlamento bê dadgeh rêve birin. Hatin derxistin, hatin pêşkirin û jiyana wan serûbinî bû. 12 Eylûlê didome. Dema ku hikûmeta Qaşo Sivîl û 1980 Sîtiyan heya da hezaran hatin damezrandin, dema di çerçeweya pergala ewlehiya netewî de desthilatî bi pergala derbeyê re dabeş kirin, di Amerîkayê Latîn bike heya cîhanê gelan jî derbekarên xwe re hesab pirsîn û şert û mercên pêşxistina civaka demokratîk amade kirin. Di encamê de civak û gelên Tirkiyeyê nekarîn vîna ku bi derbeya 12 Eylûlê hesab bipirsin û pêş bixin. Ji ber vê yekê em di salên dawî ên çeyreka yekemîn ya sedsala bîst yekemîn de bîst yekemîn de ne. 12 Eylûlê bi saziyên xwe yên bingehîn hê jî didomê. Çalakiyên grevê birçîbûnê re hestiyar bin û deng bidin ev mafê herî bingehîn ê mirovahiyê ye. Werin an ji bo hevkariya civakê ya ku civakê bi dilxwazî nexwazî bi derbakaran re 12 Eylûlê re avakirina red bikin. Civaka ku bi derbekarên hesab nepirsin, nepirsin mehkûmê derbe ser derbê xwe ye. 12 Eylûlê 2021 Lîdeya Rêveberiya Komela 78 Amedê.